Ev dem û tevahî demên we xweş be, zarokên me yê xweşik û hêja bi xelekek din ji bernameya Kulîlkên Jiyanê îro dîsa em mêvanê mala we ne. Îro jî bi zarokine xweşik û hêja re em ê nas bikin ka em bi çi rengî li avê baldar bin. Dema we xweş be, hûn çawa ne, hûn baş in? Ji bi hêvî me ku hûn her tim baş bin. Ji xwe wek ku niha me got em ê destpêkê we nas jî bikin û em ê piştre ji we nas bikin ka em bi çi rengî li avê baldar bin ne. Ji xwe wek ku em dizanin av yek ji bingehên jiyanê ye dihêle ku her tiştê zindî zindî bimîne. Tamam şînatiyan zindî dike ne wilo. Tamam destpêkê em we nas bikin. Ji xwe li vir hevala me yare carek din jî hatibû xeleka me em wê nas dikin lê em hevalê xwe yê din jî nas bikin. Em te nas bikin destpêkê navê te çi ye? Naya. Naya. Naya tu çend salî? 11. 11 salî emir dirêj bê Naya. Naya tu refê çendayî? Şeş. Refê şeşa. Tu zîrekî? He. Gelekî. Tu çi ser asta dibistanê derdikevî? Ka ji min re bêje yekem an duyem? An sêyem? Duyem. Duyem her bijî naya. Lê divê vê carê te got a şeşayî tê herî refê heftane. Ji xwe niha destpêka dibistanê êdî dibistan vedibin ne. Tê herî refê şeşan ê hefta? Şeş. Reş refê şeşan. Xwe tu ê pênca duyem derketibû. Gereka hevala me naya refê şeşa çi derkeve? Yekem derkeve ne? Yekem baştir e. Em werin cem vê xweşika din nas bikin. Navê te çi ye? Arîn. Arîn. Arîn tu çend salî? Ez deh. Deh salî. Emir dirêj bî Arîn. Tu refê çendayî? Ê ez ê bibim a pênca. Tê bibî a pênca. Tu jî zîrekî wek hevala me naye. Gelekî. Gelekî gelekî. Her bijî Arîn. Em vî alî vê xweşika din nas bikin. Te çiqa xwe xweşik kiriye, fistan li xwe kiriye. Navê te çi ye? Nûcan. Nûcan. Navê te jî ewqasî xweş e Nûcan. Nûcan tu çend salî? Deh salî. Deh salî emir dirêj bê Nûcan. Nûcan tu refê çendayî? Ez wek êwê pêncam. Wek wek êwê? Wek ê xwe ne wek êwê? Êwê. Wek êwê? Em di her du direfkê de ne. Wa hûn her du direfkê de ne. Nexwe hûn hevalê hevê dibistanê ne jî. Gelekî baş e. Hûn her refê pênca. Refê çara tu çi derketî ser asta dibistanê? Ez duyem derketim. Duyem tu jî derketî wek naye. Divê vê carê refê pênca hevala me Nûcan çi derkeve? Yekem derkeve ne naye. Hevala me naye û hevala me Nûcan divê yekem derkevin. Em werin cem Yara. Yara tu carek din jî hatibû. Cara din xweş bû. Te eciband tu kêfxweş bûyî li xeleka me bernamê me. Vê carê kî ji te re got carek din here? Hê? Te dixwest tu herî. Te ji mamostê xwe û malbatê re got ez herim. Tamam gelekî baş e. Cara din te ji wan re got çi? Te ji malbatê re got çi wexta te hatibû bernameyê me? Em li ser şînatiya axivîn û me di telefonê jî dîtin. Te got çi? Em ser şîna min ji wan got em ser şînatiya axivîn û me bi lîstoka lîst û gelekî xweş bû. Gelekî xweş bû ne te wilo ji malbatê re got. Ji xwe xeleka cara din hevala me ya re hatibû em li ser şînatiya axivîbûn em çiro li şînatiya baldar bin. Him vê carê jî xeleka me Em dikarin bêjin ku girêdayî wê xelekê ye. Cara din em çilo li çînatiya baldar bûn, îro jî em ê nas bikin em çilo li çi baldar bin? Ser avê. Li avê baldar bin her bijî. Ji xwe av û şînatî jî bi hev ve girêdayî ne. Yanî şînatî bê av nabin. Destpêkê bere yara ji me re bêjin. Yara em çilo li avê baldar bin? Divê em ava xwe gemar nekin, divê paqij bê û ku me firax wana şûştin divê em bitefînin avê zêde xerc nekin ji ber ku ku av nemîne wê xizanê me jî tê di vala bibê û bê dimînin bê av îca divê em li avê bardar bin. Ez jî tevlî hevala me yara dibim ji xwe. Her tiştê we got jî rast in, divê em bi vî awayî li avê baldar bin. Yara hûn li malê te got wexta em feraxa pişûn gerek em henefî nehêlin vekirî tu li malê feraxa dişû eceb? Ne gelekî. Ne gelekî, tu nizanî hîna tu piçûk î hûn aliyê mal dayika xwe dikin firaxa de, karê malê de. Tamam. Em werin cem Nûcan. Nûcan ka tu ji min re bêje em çilo li avê baldar bin. Ji xwe me got av çi yê jiyanê ye av? Bingehê jiyanê yek ji tiştên bingehên yê jiyanê ye. Ma gelo em dikarin bê av jiyan bikin? Na. Em nikarin bê av jiyan bikin. Çi zindiyê hey him mirov him zindiyê hey nikarin bê av jiyan bikin. Nikarin jiyan bikin. Erê niha av him em avê bîre hene ne? Bîrê avê hene em jî ava çi heye? Wexta zivistana em sûdê Ava baranê heye. Ava baranê her bijî. Ava baranê çilo çêdibe? De ewr hevdû dikevin û. Ewa bir lo reş hinkî lo çîk dike û dav tavê. Tav çêdibin tavî çêdibin baran tê. Ew barana tê em çi sûdê jê dibînin? Bera Nûrca hevala me Nûrcan ji min re bêje em çi sûdê ji ava baranê dibînin? Em ava baranê ji bo şînatiyan û baran tê ji bo şînatiyan ji şînatî wexta mezin dibin gelekî xweş û navê çi? Niha baran çi demî tê? Zivistana dest yanî dawiya payîzê û destpêka zivistanê êdî baran tê ne? Wexta piştî zivistanê gelo kîjan demsal tê? Bihar. Her bijî demsala buharê tê. Buharê de çi çêdibe? Kulîlk û Kulîlk çêdibe. Baran tê. Di encama baranê de kulîlk şîn dibin û giya şîn dibe. Keskesor jî derdikeve. Ha ha hevala me yara tiştekî gelekî xweş got. Niha wexta keskesor çêdibe. Keskesor çilo çêdibe? Hê? Wexta. Gelek rengin ne? Ez zanim gelek rengin keskesor. Wek ew lîstoka me yê li vir bine ew lîstok jî em pêş zaroka jî bikin. Wek vê lîstokê yanî ev jî em dikarin bêjin hema hema yanî nêzî rengê keskesorayê ne. Yanî wek vê wexta keskesor zivistanê de çêdibin yanî nêzî va renga ne gelek rengin. Tamam. Niha ez dixwazim nas bikim gelo ew keskesor çilo çêdibin? Rok Û ewr dikevin nav hev de wext çîk dibe û keskesor çê dibe. Keskesor çê dibe wexta baran tê. Û rok jî derdikeve. Û rok jî derdikeve çi çê dibe? Keskesor. Keskesor çê dibe. Keskesor çend reng in? Gelek reng in. Heft reng in ne? Çi reng û çi reng in? Sor, pirteqalî, zer, şîrkî, şînê fatih û şînê gamiq û zehrî. Her bijî gelekî baş e. Me got bi vî rengî wexta ku baran tê him jî di baranê re rok derdikeve ew rok keskesorê çêdikim. Tamam. Û me got piştî baranê de encama baranê de demsala çi tê? Buhar tê. Tamam. Di buharê de ez dixwazim werim cem Naya û Naya ji me re bêje. Ji xwe em dizanin demsala buharê gelekî xweş e. Buharê de Naya tu çi dikî di buharê de wexta ku ew erd yanî tevahî erd Kesk dibe, şînatî derdikevin, kulîlk derdikevin. Demê çi ye ew dem? Dema lîstikê. Dema lîstikê ye her bijî. Dema lîstikê û dema çi ye? Buharê. Em hûn diçin çolê. Wexta em diçin çolê çi re tê gotin? Em diçin? Em diçin seyrana. Em diçin seyrana. Neya tu diçî seyrana di buharê de? Hûn diçin ku dê seyrana? Dirin çolê. Çolê. Niha li Qamişlo dimînî ne? Hûn diçin kîjan cihê seyrana? Yani kîjan cihê seyrana hene nêzî Qamişlo? Her bijî ka bi hev re bêjin. Mizgeft û cê û kurê. Hûn diçin Hîmo? Ew Hîmo mizgeft û Lê mala we di hundirê bajar de yan terefê bajarê li aliyekî ye? Hundirê bajar de. Hundirê bajar bi xwe de. Hûn diçin de terefê bajar wexta ku bihar derdikeve xelk derdikevin terefê bajar jî nav şînkayê ne hûn jî diçin naye. Tamam gelekî baş e. Niha bere naye û Arîn ji min re bêjin hûn çilo li avê baldar bin. Em em gelkî avê xweş nakin. Her bijî. Û me karê xwe pê xilas kirin me bitefînin. Her bijî. Û me va gemar çênakin. Şînatîn mala we hene? Kulîlkdar. Hûn wa şînatiya bi çi ew şînatî bi çi jiyan dikin gelo? Av. Bi avê. Ma av nebe ew şînatî wê jiyan bikin? Na. Wê hişk bibin tamam. Ji xwe cara din hevala me yara hatibû xeleka me wexta cara din hatiye em ser şînatiya axivîn. Me got çilo em şînatiya baldar bin him jî me got çilo em rêbazê rast ya avdana şînatiyan yanî him avê li baldar bin Him jî li şînatiyan baldar bin. Ma gelo arên ji min re bêje ma gelo çê dibe hema her saet û her gav em şînatiyan av bidin? Na. Çê nabe ne wilo? Erê ji ber ku ew şînatî jî wê zirarê bibînin ne wê hişk bibin wê bimirin wexta ku zêde werin avdan ne. Yanî çê nabe demê wê taybet hene. Em xweşik. Ne kêm û ne zêde. Û him jî em ava xwe zêde xerc dikin. Wexta ku av xilas bibe ê çi çêbe? Ku av xilas be em nikarin jiyan bikin. Erê em nikarin jiyan bikin ji ber ku av bingehê jiyanê ye ne. Him tevahî zindiyan dide jiyan kirin. Ne wilo. Yanî karê malê her tiştê malê bi avê. Xwarê ne. Yanî bê av jiyan nabe. Û erê hûn bi avê çi li mal dikin? Yanî. Em em ê salona xwe av din, hundirê xwe av din. Erê. Û em ser xaniyê xwe çişon û em derenca xwe çişon, devê deriyê xwe av din. Yanî hûn dihêlin ku paqijî çêbe li malê bi riya avê ne? Erê û çi ye din gelo? Em firayê xwe çûn. Firaxê xwe jî diçûn. Firaxa jî çûn. Ew firax ê çi ne? Ê firavîn û taştê. Ê firavîn û taştê ne. Firavîn û taştê em çi çê dikin? Taştê Mihemed re datînin. Erê ji xwe ew jî bi avê ne? Yanî çay em bi avê çê dikin. Xwarina em bi avê çê dikin ne wilo? Gelekî baş e hûn alîkariya dayika xwe dikin karê malê. Hûn çi alîkariyayê dikin? Em aliyê firaxa diçûn û em aliyê hundira diçûn. O xuyayê tu zîrek î. Û hundira derdixim alî wê dikin. Erê. Şînatiyê we li mal hene arê? Na xaniyê me di hundirê hev de ye. Di hundirê hev de ye yanî di şiqê de ye ne ku xaniyê ew. Ne şiqê ye. Hundirê hev de ye. Erê. Gul û ew li mala we hene yanî yan di hundirê hev de ye. Mecal tune ye ne? Tamam. Naya gul mala we hene ne? Çi mala we heye şînatî? Nane. Erê. Dara hinara. Erê. Niha ez tiştekê din bipir. Gul jî hene ne? Kijan gul hene? Çi reng in? Rengê zerî. Rengê pembe. Hûn ji gula hez dikin? Kijan gula hez dikin herî zêde? Gula sor. Sor. Lê hûn? Em ji gula sor. Hûn jî ji gula sor hez dikin. Niha ez dixwazim tiştekî din nas bikim. Ji xwe niha destpêka dibistana em ber bi dibistana ve diçin yanî êdî dest pê dike. Ji xwe we herî kê got em refê çend ne hûn ê derbasî kîjan refê bibin. We di vê navberê de çi kir? Bê ku em herin dibistanê bê em deftera û qelema ji xwe bikirin. Na na navbera dibistanê de we xwe perwerde kir we alîkariya Erê hevala hevala me yare. Yare te xwe li ser çi perwerde kir vê navberê de? Min xwe ser dersê xwe perwerde kir yanî ser xwendinê. Ser xwendinê. Kîjan ders bû bi taybet? Ê kîjan branşê bû? Branşa ziman. Branşê zimanê kurdî her bijî. Niha hûn ji kîjan branşî herî zêde hez dikin? Ê mizgirkî ji hez ziman hez dikim. Ziman û Arjîn tê? Nûcan. Tu jî ji ziman hez dikî. Û Arîn? Civak. Tu ji civak hez dikî. Bila hevala me Arîn bêje gelo civak li ser çi diaxive pirtûka civak? Branşê civak? Ê? Ser ê ser tişta da. Ser civakê diaxivin ne? Li ser malbatê? Ser malbatê ser ê ser ê tişta diaxive. Ser wek çi diaxive hê? Ser ê malbata wek ser malbata diaxive. Erê. Û ji bo tiştê baş. Erê. Têkiliyên civakî. Ser şînatiyan jî tiştexilê. Erê. Niha branşek heye ku li ser tiştên zindiyî, zindiyî nasiya yanî. Zanyarî. Zanyarî. Hûn ji zanyarî hez dikin? Ji xwe xeleka me niha derbarê avê de bû. Zanyarî de jî helbet helbet heye ku em bi çilo li avê baldar bin. Ne we di zanyarî de biriye? Mamoste çi ji we re got? Ka ji min re bêjin. Mamoste got, Mamoste got ku av bê me ro lê miqate bê û ava zêde em xerc nekin. Ji bo ku ji bo ku şînatiyan jî vexwe ji bo em jî lê Li ser jiyan bikin? Erê. Û ku ji bo ji bo ku em lê bardar bin ji bo ku çênabe gemar bigire. Erê. Ku çênabe ava zêde xerc bê ku ku ket nav mala cîrana ê cîrana adiz bin wê bêje ev mal ne ne paqij e ava xwe ne paqij in. Her bijî her bijî Nûcan wek hevala me Nûcan gotî. Naya tu jî refê Nûcan de yan tenê Arîn û Nûcan refkî de ne? Tu jî refê we de yî? Em her du tenê re. Wan her du. Lê naya refê we de mamoste çi dibêje di zindînasî de yan jî zanyarî de em bêjin. Ji xwe av li ser avê li ser lawiran diaxive li ser laşên mirovan diaxive li ser yanî zindiyan diaxive ne? Pirtûka zanyarî de yan jî di branşê zanyarî de. Mamoste çilo ji wer dibêjin yanî bi çilo çi awayî hûn li avê baldar dibin? Dibê lakim ava xwe bardar bin. Erê. Û Wexta we şînatî av dan çê dibe hûn bihêlin vekirî henefî avê? Na em ê av şînatiyê xwe av bidin û em ê ava xwe bitefînin. Em ê şînatiyê xwe av bidin em ê ava xwe bitefînin belê. Ji bona gelek av nare û tadil me jî neyê û tadil avê jî neyê. Tadil cîrana jî neyê ne? Gelekî baş e. Wexta hûn dest û çavê xwe dişûn Hûn henefiyê dihêlin vekirî? Na çê nabe. Em dest çavê xwe dişon. Na çê nabe. Wê gola avê çê bibe wê ava û xizana me jî vale bibe em ê mîn bê av ne. Erê gelekî baş e. Tiştekî ne baş e ne gelekî baş e. Niha me bi vî awayî me nas kir pêwîst e em li avê gelekî baldar bin ji ber ku av çi ye me got av av bingeha jiyanê ye. Her bijî her bijî zarokên hêja û zîrek. Belê zarokên xweşik û hêja lê niha kê strana ji me re bije gelo? Vela me Nûcan û yara xwe hûn gelekî ji strana hez dikin lê gelo hûn jî ji strana hez dikin? Hûn zarin bêjin hûn jî. Tamam. Vera niha destpêke hevala me Nûcan û yara hûn ê kîjan stranê ji me re bêjin? Aylê Gulê. Aylê Gulê xwe xwe gelekî hazir kiriye tamam. Em werin li vir em li zaroka binerin û em strana xwe bêjin tamam. Li vir em ê li zaroka binerin em ê hûn ê strana xwe bêjin tamam. Hûn hazir in? Dest pê bikin. Aylê gulê gula min ê şêrîna li ber dilê min ê Aylê gulê gula min ê şêrîna li ber dilê min ê Ez gulê nadim malê dinê li ser gulê têm kuştinê Gulê nadim malê dinê li ser gulê têm kuştinê Gula kesk û sor û zer e nîşana aylê li ser e. Gula kesk û sor û zer e nîşana aylê li ser e. Êdî reng spî û gewher e şêrîn û peymana min ê. Êdî reng spî û gewher e şêrîn û peymana min ê. Wey dest sax bên. Kam çepikekî ji hevalê me re bidin. Deng û hestê we sax be. Stranekî gelekî xweş bû. Dengê we jî gelekî xweş bû. Her bijî. Tamam. Niha hûn jî we stranek hewa ezber kiriye hûn ji me re bêjin. Hê? Kîjan stran naye te ezber kiriye? Hê? Ku te tu bêjî em hemû bi hev re bêjin. Hê? Kîjan stran? Em niha lîstoka bi hev re bilîzin piştre hevala me ne strana ji me re bêje tamam. Em kîjan lîstoka bi hev re bilîzin? Niha li vir gelek lîstok hene. Ev lîstok heye tamam. A sele û gogin tamam. Lê ez ê we bikim wek du gropa. Di di donê werin tamam wek di tîm tamam. Tîmek destpêk û tîmek din. Piştre ka em binêre herdiyê dawî wê Yanî kê bi ser bikeve em ê piştre bolîng bilîzin her diyê ku wê lîstokê de bi ser bikevin wê bolîng bilîzin em binerin ê herî dawî kê bi ser bikeve. Tamam hûn hazir in? Tamam Naya? Tamam Arîn? Tamam. Bera destpêkê Naya û Arîn werin. Naya û Arîn. Naya û Arîn werin. Li vir rengê kesk jî heye û rengê sor jî heye. Em bihejmêrin çend in? Sisê, şeş, heft û heşt. Tamam. Ev heşt in. Sê, şeş. Ev jî heşt reng in. Tamam. Ev jî serlevale ye. Hûn amade ne? Em ê li vir bisekinin. Tamam. Û em ê biavêjin ser lê de. Ka kiyê gelek hejmara bi xêtê de. Tamam. Eywa. Li vir. Tamam. Gelekî baş e. Hûn hazir in em dest pê bikin? Tamam. Cî xwe bigirin her yek. Cî xwe bigirin tamam. Rûnin rûnin cî xwe bigirin. Rûnin. Tamam. Hûn ê bavjin ser lê de. Ji xwe hevala me naye. Rengê kîjan reng e? Sor. Rengê sor û hevala me Arîn rengê kesk e. Em binerin dawiyê di vê ser lê de. Rengê sor bi hejmara zêde ye yan jî rengê kesk. Ê ku hejmara zêde yê wî bê çi ye? Ew bi ser ketiye. Tamam. Hûn hazir in? Dest pê bikin. Her bijî Arîn, Arîn yek kes xistê, her bijî Naya, Naya jî yek din xistê. Niha li vir di du keskin yek sor e, di du keskin yek sor e. Em binerin kê bi ser bikeve. Em binerin. Her bijî, her bijî Arîn, li virê Arîn bûn sisê kesk. Tamam, bi dawî bûne. Li vir em binerin. Em bihejmêrin. Ê kesk em bi hev re bihejmêrin tamam? Yek, du, sê. Çendê keskin? Sê. Sê keskin tamam. Em binerin çendê sor in gelo? Yek. Nema. Nema sele vale ye li vir kî bi ser ket? Arîn. Arîn bi ser ket. Em çepikekî ji Arîn re bidin. Her bijî Arîn û Naya vegerin cî xwe. Niha li vir di vê tîmê de Arîn bi ser ket. Em binerin di tîma duwa de kê bi ser bikeve. Êca her duyê bi ser ketî ê werin bolîng bilîzin bi hev re ka kê dawî bi ser bikeve. Tamam? Tamam. Niha Yara û Nûcan. Yara û Nûcan rengê kesk û sor kom bikin her yek rengekê. Sê, pênc, ê te jî çar in. Pênc, şeş, heft, heşt. Tamam. Heft, va yek ya kesk maye, tamam. Arîn tê xwe bihejmêre yare tu jî xwe bihejmêre heştin her yek. Heştin ê Nûcan yara ê te? Ê te jî heştin tamam. Hûn hazir in? Em dest pê bikin? Ez bêjim sisê hûn ê dest pê bikin em birerin di vê tîmê de kê bi ser bikeve tamam? Yek, di do, sisê. Her bijî yara, yara yek xistê. Her bijî Nûcan. Dê her bijî yara, yara bûn di du. Neman. Dîsa em ên ha bi hev re, em ên ha bi hev re li vir bihejmêrin. Temam Naya û Arîn. Hûn hazir em bi hev re bihejmêrin? Yek, di do. Di do. Belkî hinek hîn mane ka binerin. Ê kesk bi dawî bûn. Em ê sor bihejmêrin. Yek. Em li ser lê binerin. Vala ye, ser vala ye. Ê kesk ê kî bûn? Yara bûn. Ê sor ê kî bûn? Nûcan li vir kî bi ser ketiye? Yara bi ser ketiye. Em çepikekî ji Yara re jî bidin. Her bijî Yara û Nûcan. Li vir di vê tîmê de hevala me Yara bi ser ket. Tamam. Lê me gotibû ê bi ser ketî em ê wan bikin herin grûpik dî wê lîstokek din bilîzin. Kî di vê tîmê de bi ser ketibû? Yara. Arîn û Yara. Niha vica Arîn û Yara wê werin bi hev re bolîng bilîzin ka gelo kî ji wa yê bi ser bikeve. Em binirin di xeleka me de herî dawî herî dawî kê bi ser bikeve tamam. Arîn û Yara werin. Tamam. Hûn hazir in Arîn û Yara? Ji xwe li vir ve xete hûn li ser xetê bin. Tamam. Destpêkê bera Arîn bê. Arîn sor yan zer tu dixwazî? Sor tamam. Arîn li vir. Tamam Arîn tu hazir î Arîn? Ez bijim sisê tê dest pê bikî tê bavîj tamam. Yek, do, sê. Her bijî Arîn em bi hev re bihejmêrin. Arîn çend xistin erdê? Yek, sê. Sê xistin erdê Arîn, sisê xistin erdê. Tamam. Niha li vir kî maye cem me herî dawî? Yara ma. Yara sor yan zer? Sor. Yara tu hazir î Yara? Em bêjin sisê Yarayê dest pê bike. Em binerin kê bi ser bikeve herî dawî. Ê Arîn me got çend bûn? Sê. Sê bûn. Tamam. Yek, di do, sisê. Her bijî yara çepikek germ ji yara re em bidin. Li virê yara çend in em bi hev re em bi hev re bihejmêrin. Yek, Do, sê, çar û pênc. Li vir kî bi ser ket herî dawî? Yara. Yara bi ser ket. Di her di lîstoka de encam yara bi ser ket. Em çepike germ ji yara re bidin dîsa. Her bijî yara, dest sax bin yara. Xweş bûn lîstokê me? Tamam gelekî baş e. Hûn kêfxweş bûn? Lîstokê wiro xweş e ne wexta em bibin di tîm û dawî binerin kî bi ser dikeve ne? Tamam. Dixwest hûn giş bi ser bikevin lê hevala me yara bi ser ket ne wilo. Û strana we jî got gelekî xweş bû. Me got xeleka me derbarê çi bû? Derbarê avê de bû. Em çilo li avê baldar bin. Divê hûn vê yekê jî ji bîr nekin. Tamam. Û bi vî awayî jî xeleka me bi dawî bû. Belê zarokên me yê xweşik û hêja bi vî awayî em gihiştin dawiya xeleka xwe. Ka em silav bi hev re ji zaroka re bidin.